Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ya, salat û selamê Xweda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbatê wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala da cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevanê gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji sûretê Alî Îmran ayeta 52 a behsa Îsa pêxember de ye. Îsa û qewmê xwe. Dibê felemma ehessa Çi zemanê ku Îsa elimî, Felemma ehesse Îsa minhumul kufra, Çi zemanê ku Îsa pê elimî ku vayê qewmê wî kafir bûne, înkara wî dikin û qesda kuştina wî dikin. Vega va Benû Îsraîliya gelek pêxemberê xwe kuştin. Ha va Benû Îsraîliya Zekeriya pêxemberê xwe kuştin, Yehya kuştin, kurê Zekeriya Yehya kuştin. Çi zemanê ku Îsa ji qewmê xwe kufir dît, pê elimî, pê hesa û got niyeta kuştina wî bikin, qala Îsa got, Men ensarî îlallahî, kîn in hevalê min, alîkarvanê min a bal dînê Allah Teala va, bal Allah Teala va kîn a yê ku arî min dînê Allah Teala re alîkariyê bikin. Qalel hewariyûna, hewariya got, yanî hevalê Îsa got nehnu ensarullahî, em in ensarullah, Yanî alîkarvanê dînê Allah. 12 heb hewariyê wî hebûn. Amenna billahî me îman bi Allah Teala aniya. Amenna billahî û weşhed bi enna muslimun û bibe şahid ya Îsa ku em bi enna muslimuna em muslim in yanî em teslîm in. Rabbena ey Rabbê me ev hewalî dibêjin amenna bîma enzelta ya Rabbî bi tişta ku te şiyandî yanî ev încîl ku te şiyandî me îman pê anî. Mezin. Di wî wextî de divê ku îman bi kîtaba wî zemanê xwe Încîl divê ku îman pê anîbana û kîtabê beriya Încîlê Tewrat û Zebûr jî. Wextê ku kîtaba dawiyê Încîl qebûl nekiribana ew dibûne kafir. Wettebe'na r-resûle Ya Rebî me îman bi vê kîtaba ku te şiyandî ku Încîl me îman pê anî. Wettebe'na r-resûl û em bûne tabê vî Resûlî yanî Îsa pêxemberê xwe. Hingî di wî wextî de pêxemberê dawiyê Îsa bû. Divê ku însana îman bi Îsa pêxember anîbana. Îman bi Îsa neanîbana û dibûne kafir. Fektubne ma'eş-şahidîn. Ya Rabbî tu me binivîsêna bi wayê ku şahdebûnê didin bi wehdaniyeta te û bi Resûlê te. Ya Rabbî tu me bigerêne ji wan e. Wa mekerû va kafirê Benû-Îsraîliya yê ku îman bi Îsa neanîbûn pîlan çêkirin. Got ka em ê vî bikujin. Wa mekerallahu Allah Teala jî pîlan wa çêkir. Erê. Yanî pîlana wa pûç derxist. Wallahu xeyrul makirîn. Allah Teala qencê ê got pîlana çêdikê. Ji hemû kesî za bêhtir zana pîlana çêdikê. Ya Muhammed bi bîr bêne. İz qalallahu wextê got Allah Teala got ya Îsa Ey Îsa Înnî muteweffîke Ez ê te bigirim. Ve rafî'uke îleyye û ez ê te hilgirime cem xwe. Yanî ez ê te ji dinyayê hilgirim asmana. Ve mutehhîruke Ez ê te tahir bikim yanî ez ê te dûr bikim mînellezîne keferû ji wayê ku kafir bûne înkara te dikin û niyeta kuştina te dikin ez ê te ji wa tahir bikim te ji wa xilas bikim. Mesela dûrbûna ji kafira Allah Teala behsa wê kiriye paqijî. Çiqa moyî ji kafira dûr bê moyî paqij a. Çiqa ku tî nêzîkî kafira bê tî gemarî tî lewitî necisî. Ti kafira bikê serokê xwe, mezinê xwe, sirdaşê xwe û dostê xwe û ehbabê xwe û samimiyet û hejêkirinê ti bidê wan, tu dibê weke wan. Û we caîlu lezîne tebeûka û ewê ku bûne tabi'ê te. Yanî îman te anîna van misilmana fewqe lezîne keferû ê ku bûne tabi'ê te ez ê wa ser wa yê kafir re girim. Yanî ê ku bûne tabi'ê te ew mu'min in, ew misilman in. Ê ku nebûne tabi'ê te ew kafir in, ez ê vayê mu'minê misilman ser vayê kafir re girim. Île yewmil qiyametî heta roja qiyametê. Suma peyre îleyye mercî'ukum vegera we bal min ve ya fe ehkumu beynekum ez ê di nav we de hukum bikim fîma kuntum fîhî textelîfûn di wê tişta ku we îxtîlaf pevre dikir di derheqê dîn de we îxtîlaf dikir ez ê we jev safî kim. Ka êdiyê çilo wa jev safî kê? Ya êdiyê bêjê. Fe emmellezîne keferû heçî wanê ku kafir bûne yanî yê ku Îsa qebûl nekiribûn di wî wextî de di zemanê Îsa de wan Yehûdî wan Îsraîliyê ku Îsa qebûl nekiribûn ez ê ezab bidime wan fe uezîbehum ezaben şedîden ez ê ezabekî dijwar bidime wan fi dunya wel axiretî di dinyayê de û di axiretê de. Li dinyayê jî ez ê ezabekî dijwar bidime we û di axiretê de jî. Wa ma lehum min nasirîn û ti alîkarvan ji wan re nînin, kesekî ku men'a wa ji ezabê min bikê nîne. Lê wa emmellezîne amenû, heçî wanê ku îman anîne, wa emîlûssalîhatî û emelê salih kiribin, mesel îman anîbin û emelê salih kiribin, di wî wextî de îman bi Îsa pêxember anîbê û emelê salih kiribê, feyuweffîhim ucûrehum, wê Allah Teala ucreta wan, sewaba wan bidê wan û wallahu la yuhibbu'z-zalimîn. Allah Teala zalima hej zalima nake. La yuhibbu'z-zalimîn. Yanî Allah Teala hej kafira nake. Wel kafirûne humuz-zalimûn. Kafir zalim in. Allah Teala hej kafira nake, yanî hej zalima nake. Zalike ha ev tiştê ku me gotin di behsa Îsa pêxember de, ya Muhammed netlûhu aleyke em wa ji te re qisse dikin, em ji te re dixwînin. Minel ayatî, evana tev ayet û mucîze ne. We zikril hekîm, evana zikrekî muhkem in. Yanî Quran zikrê hekîm a, yanî zikrekî tam di cihê xwe de ye. Înne mesele Îsa, muheqeq mesela Îsa îndallahî li cem Allah Teala kemeselî Ademe, mesela Îsa li cem Allah Teala weke mesela Adem a. Yanî bê çawa îşê Adem xerîb bû, Allah Teala wî bê bav û bê dê çêkir ya Adem. Bavê wî jî nîne û diya wî jî nîne. Îdî ya Îsa diya wî heye lê bavê wî nîne. Xeleqehu min turabin Allah Teala Adem ji axê xuliqand. Suma peyre qale lehu kun feyekun û got bibe û feyekun û ew jî çêbû. Îsa jî eynî wilo bê bav. Allah Teala got bibe û çêbû. El heqqu min rabbike. Ya Muhammed heqî ji cem Rabbê te ya. Heqî ji cem Rabbê te ya. Naxwe fela tekum minel mumterîn. Nebe ji wayê ku dikevine şek û şibê de. Meze çiqa tiştê ku ji cem Allah Teala hatî çiqa tiştê ku ji cem Allah Teala hatibê ew heq e. Heq çi ye tiştê ku ji cem Allah Teala hatibê. Tiştê ku ne ji cem Allah Teala hatibê hemû batil e û pûç e. Qanûn ev Quran ji cem Allah Teala hatiye. Hedîsê Pêxemberê aleyhissalatu vesselam ji cem Allah Teala hatina. Evane heq in. Ev anayasa û qanûn ev a. Evan qanûnê beşerî, layîqliq û demokrasî, komunîzm û sosyalîzm ne ji cem Allah Teala hatina. Evane batil û pûç in. Ev qanûn û nîzam, ev dîn nayêne qebûlkirin li cem Allah Teala. Ya Muhammed heqî ji cem te ya. Ev mesela Îsa bi vî şiklî ya. Yehûdî bi şiklekî dî dibêjin, Fillah bi şiklekî dî dibêjin, ewane hemû batil in, virr in. Bê me çi gotiye ev a. Ev kîtaba ku me ji te re şandiye heq a. Ev wehya ku em ji te re dişênin heq a. Ev Yehûdî û Fillah wetê ku ji te bawer nekin, femen hacceke fîhî, kesê ku di va heqîqeta de bi te re mucadelê bike, min ba'dî ma caeke minel ilmî, piştî ku ilm ji te re hatî û bi te re mucadelê bikin, neyartiyê bi te re bikin û bawer nekin, fequl ji wan re bêje, tealew werin, ned'u ebnaena we ebnaekum, em ê bakine zarwê xwe û zarwê we, we nîsaena we nîsaekum, em ê bakine pîrekê xwe hûn jî bakine pîrekê xwe, we enfusena we enfusekum, û em ê bakin li nefsa xwe û li nefsa we. Em ê bakin em hemû ê werin, em û win, zarwê we û zarwê we û yê me, pîrekê we û pîrekê me, em ê bakine we. Sima peyre nebtehil, em ê dua bikin, zarzarê bikin, hewarê bikin. Fenec'el le'netallahi alel kazibîn. Em ê bê ya Rabbî le'neta te li ser virreka bê. Kî ji me virra dike bila le'net li wa bê. Haydî hûn qebûl dikin. Komek fillah hatibû ba Pêxember aleyhissalatu vesselam pê re mucadele kirin. Komek fillah hatine ba Pêxember aleyhissalatu vesselam pê re mucadele kirin. Van alimê yew fillaha zanîbûn ku Muhammed heq pêxember e. Wesf û nîşanê wî di Încîlê de dîtibûn, zanîbûn. Yehûdiya jî zanîbû. Allah Teala wesf û nîşanê Muhammed pêxemberê xwe yê axir zeman di Tewratê de, di Încîlê de gotibûn. Hatin pê re mucadele kirin. Îca Allah Teala got bêje wa. Heyra bakine zarwê xwe, kurê xwe, em jî em ê bakine kurê xwe. Hûn bakine pîrekê xwe, em jî bakine pîrekê xwe. Û em jî li vê dirê em ê bê heyra kî ji me virra dike laneta Xwedê li wê bê. Heydê. Heker ez virra dikim, ez ne pêxember bim û ez virra dibê ez pêxember bim, laneta Xwedê li me bê. Tevlî zarokê xwe, pîrekê xwe. Û heger hûn virra dikin, hûn dibê Muhammed ne pêxember e, heger hûn virra dikin, ê debê laneta Xwedê li me bê, heydê. Heydê. Wekî ku ez virra dikim, lanet wê li min barê. Heger hûn virra dikin, lanetê li we dibarê. Pêxemberê me bakira Hesen û Huseyn û bakira zarwê xwe wa û malbata xwe û got heydê hûn jiyê xwe bênin. Va filaha newêrîbû bênin. Lewra zanîbûn ku Muhammed heq pêxember e. Ê hingî nifira bikin, bêdaiya bikin bi dest xwe rê li wê dirê Allah Teala ezab ser wa de şiyandibana. Pêxemberê me bakira Hesen û Huseyn û Fatîme û Elî got de heydê. Got wextê ku min dua kir hûn bêjin amîn. Erê lê mesela lanet pêxemberê me lanet li xwe bar yanî got em ê lanetê xwe bêrin. Heydê hûn jî werin lanetê li xwe barên. Heydê heke hûn ji xwe bawer in heke hûn ji xwe bawer in ey fillah no hûn dibê Muhammed ne pêxember e. Ê de heydê lanetê li xwe barên. Laneta Xwedê wê li virreka bê. Ê heke hûn ne virrek in de lanetê li xwe barênin. Ê min bi xwe ez ji xwe bawer im. Got ez virra nakim, ez ê lanetê li xwe barênim, ez ê be ya Rebî heger ez virra dikim lanetê li min bike, li min û zarwê min û ê de heydê heke hûn pişta we ji we rast a, heydê werin. Va filan newêrî bû, bazdan çûn. Erê. Got hatana wê şewitîbane, bi dest xwe re wê ezab hatana. Belê gelê temaşevan em ê vê dilê dersa xwe bi dawî bikin mêne di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her cihê Allahê re bin û Rabbê alemî.